Eve nêzîktirîn ew cihe ye yê ku hatiye topbarankirin ji layê firokên Tirkiya ve ku kêmtir ji kîlometrekê dîre ji senterên gundê Sergelê, devera Nihêlê. Ew çende bûye sedem ku ava serekî ya 80 xêzanên wî gundî bêhte birîn. Jî pîçgirî eva soç miton elhamdülillah bîn çavê serê xwe von soç moçu ku gelen nêzîkî tesîr aile bîtin tesîr mirov bî bexdê xir soç mane av jî êkî du dîl vêre do êkî de av hemî qetekî nihit bi gundî hemî ve bi. Di operasyoneka esmanî û topxaneyan de 40 gund li devera Nêrwe Rêkan û Nihêlê û Berwariyan li qeza Amêdiyê hatine bombebarankirin û topbarankirin. Ji encamê wê topbarankirina şeva derbasbûyî de li nêzîktirîn cih, cihê em lê ku ava serekî ya gundê Sergelê ye wekî diyar ku tenê 20 roje hatiye duristkirin, hatiye qetekirin. Ji bilî ziyanên madî nêzîkî 30 gerîlayên PKK şehîd bûyne û pitir ji çilên dijî birîndar bûyne. Her dîsan jî di encamê wê topbarankirinê de du welatiyên sivêlên nahiya Şêladizê birîndar bûyne. Birayê êk ji wan birîndara hosa behsê rûdanê diket. Em asma telefon telefonu me ki te bîndo bû wana dûr. An jî me sere bû em çend em hene em çîş bata. PKK jî wana ki bes em here çû. Kîrê welê hatî? Wala xel wala hat. Çend kes bûn? Ew xusê kes bûn. Di demê topbarankirinê de pitir ji 600 welatiyên wan deveran bû meremên şînkirina rez û bîstanên xwe li wan gunda mabûn. Ev e beşek ji kesûkarên wan welatiyan e û pitir ji 15 demjimêran e çaverê dikin. Lê hêşta çarenivîsê beşek ji wan a diyar nîne. Kesekî li geliyê balinda hosa behsê topbarankirinê dikir û çaverêkirina kesûkarê xwe dikir. لا ولا زورين ما سيد من تشيا كان يروكا تشيا سر ملكي خو كس يعني تقريبا صدو بتر ين محل بيري فيكو اره خودي حتى فيكو كي ما تشجي نازون يعني تاكيدي ما تشجي نازون يعني تليفون جي شبكه نينا كو تليفون بچن ام اتصال ديال بكين. Nêzîkî 370 gund li devera Amêdiyê bi sedema topbarankirina berdewama berî çend salan heta nûke di kavlin û nehatine avankirin. Bi tenê bû şînkirina rez û bîstanên xwe welatiyên wan gunda car car diçine ser gundên xwe. Nasir Elî Rûdaw, devera Amêdiyê.